رق دەریاوانên kevnarin ji xeynî oqyanûsên cemidî li hemû oqyanûsan hene. Ev xişokê deryayê fêrî jiyaneka bi tevger bûne. Req ji wextê dînozoran ve hene. Kûsiyê herî kevin em dizanin ku berî niha 120 milyon salî jiyaye. Ev candarê got navê wî Desmatoşêlî Spadîlayî ya metreyek û nîv bû û 900 kîlo bû. Qamuşka li ser pişta wî û li batê wî mîna kevçiyan di kûsiyên îro de jî hene û ev taybetî ji kûsiyan re karakterîstîk in. Îro heft cûreyên reqan hene. Yê herî mezin pişt bi çerma. Qama vî cûreyî digihê 2 metra û heta 900 kîloyî giran dibe. Ev jî nîşanî me dê got kûsiyê pişt bi çerm ji pêşiyê xwe yî kevnar mezintir in. Req di yek carê de dikarin ji 105 bêhtir hêka bikin. Reqamê hêkên xwe hemûyan li yek cihî dike û dûvre dîsa divegere avê. Piştî vê hêk bi tenê dimênin û çêlîkê got çê dibin divê li çareya serê xwe binêrin. Ji 10 çêlîka yek dibe kûsiyekî gihîştî. Lewra li ber avê gelek ajalên dirende hene û nêçîra wan dikin. Lê dîsê jî hinek ji wan digihine avê û jiyana xwe berdewam dikin. Germahî zayenda reqan diyar dike. Ev tişt di candarên dî da karê kromozoma ye. Berdêla kromozoma da germahiya hêlînê zayendê diyar dike. Gava got germahî li dor 88 Fahrenheitî bê, piraniya çêlîka mêçê dibe. Lê got germahî li dor 82 Fahrenheitî bê, vê carê piranî nêrçê dibe. Req ji bo got hêlîna xwe bibînin, bi qadê dinyayê manyetîk kartînin. Ew xwediyê GPSeka jeomanyetîk in. Di mêjiyê wan da mînaralek heye got navê wê manyetît e. Belkî manyetît dihêlê got kûsî gorî qadê dinyayê manyetîk tevgera xwe bikin. Demxaya cihê got çêlik lê çêdibin bi wan re dimîne û nav nexşeya wayî manyetîk da cih digire. Gava got çêlik mezin dibin bi xêra vê nexşeya manyetîk karin werine ber avê û hêkê xwe li van dera bikin. Îro hemû cûreyên reqan dibin talûkeyê de ne. Heye got neslê wan biqelehê. Di her 200 salên dawiyê de popülasyona wan gelekî kêm bûye. Masîgirî ji bûyî kûsiya tehdîdeke mezin e. Lewra req de aliqine torê û têne kuştin. Berhevkirina hêkê wa îllegal e. Lê mirov hêkê wan didin hev, berhemên goç ayarê wan tên çêkirin difroşin. Ji xeynî va tişta roj bi roj oqyanûs dilewutin û jîngeha kûsiya dikeve bin rîskê de. Mirov ji bo yî got neslê wa biparêzin xebatê nû dikin û polîtîkayên nû birêve dibin. Heye got ev xebat bihêlin got req jiyana xwe berdewam bikin.